سەرۆکێ ئەمریکا و سەرۆکی رووسیا پەیوەندیەکە تەلەفۆنێ ئەنجام دەنونەوەکە هەموو جاران vêcarê rewşa Sûriyê bi tu awayekî de peywandiya telefonê de nehata behskirin û gotûbêjkirin. Sara Sanders, sekretêra Rojnamebaniya Koşka Spîya Amerîka ra gihand ku Donald Trump serokê Amerîka Vladimir Putin serokê Rûsya peywandiyeka telefonê encam dan û bo dema nêzîkî yek demijmêrê peywandiya telefonê dirêj kir. Sara Sanders got ku de peywandiya telefonê de Trump û Putin çendîn tewar gotûbêjkirin. Tewera yekê bazirganiya cîhanî, tewera duê çekê kîmyawiyê Kûriya Bakur, tewera sê rêkeftina nehiştnaçekên kîmyawî, tewera çwarê kêşeya Venezuela bû. Piştî ku Sara Sanders navaroka peywandiya telefonê eşkere kir, şirovekarên siyasî Matt Mayman gotin ku bi ti awayekî rewş û pêşhateyên Sûriyê nehatine gotûbêjkirin de peywandiya telefonê de. Weka Sanders de zanîn ku Amerîka piştevaniya Juan Guaidoy serokê parleman dike ku weka serokê demkiyê Venezuela hatiye naskirin û Rûsya piştevaniya Nicolas Maduro serokê Venezuela dike. Herwiha Sanders daxuyakirin ku kêşeya Ukrayna ku hevpeymana Amerîkaya û hevsînûra li gel Rûsya hate gotûbêjkirin û lê kolînên Amerîka derbarê destêwerdana Rûsya di hilbijartinên serokê Amerîka de tewarekî dinê gotûbêjiyê bûne bera Putin û Trump de. Pirsyara herî giring de vir de ji ber çi herdû serokan xwe ji gotûbêjkirina rewşa Sûriye û dawîn pêşate û pêşerojawê dûr kirin. Weka dezgehê ragihandinê de ne xuyakirin ku tişteke nezelal divê peywandiya telefonê de hebû.